Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana malûm wê baran nayê ziwayî derbas dibe. Em îro duaka baranê bikin û em bi hev re bêjin amîn, amîn, amîn. İnşallah Teala belkî Rabbê alemê duayê ji me re bişîne. Ey Rabbê alemê, ey ê ku te me aniye dinyayê. Te bê hed û bê hîsab nîmeta dayê me. Eger ku em nîmetê te bijmêrin, em nikarin nîmetê te bijmêrin. Hewqa te bê hed û bê hîsab nîmet dayê me. Û te ji bûnî timamî nexweşîna jî te derman dayê me. Ey Rebê me, hemd û sena tev ji te re ne. Tu Rehmanî û tu Rehîmî li mehşerê xwe yê roja hesab jî tî. Ê ku hesab ji me bipirse ancax ancax tî. Ya Rebî, ortax û şirîkê te tune ne. Her tişt ê de ye, erd û asîman û cennet û cehennem û gezegen tev ê te ne. Tu çi bixwazî tu dikarî bikî. En zengîn tî û en camêr jî tî. Ya Rebê me, em evdê te ne, em gunehkar in û em belengaz in. Em muhtacê efiya te ne. Rebê me tî, em ê destê xwe ji te re bilind bikin. Başqa jî kesek em ê destê xwe jê re bilind bikin tune ye. Em destê xwe ji te re bilind dikin, em qelbê xwe ji te re vedikin, em dilê xwe ji te re vedikin. Em hatine ber derê te ya Rebbî, me vala venegerîne. Me destê xwe ji te re vekiriye. Em ji hebîbê te Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem re selat û selama dibêjin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Ey Rebê me, te her tiştî dizanî. Em ana di rojê pir zehmet de derbas dibin. Nexweşîn, afet, felaket û ziwabûna erda baran nayê. Erdê me ziwa bûne, dar û zeviyê me ziwa bûne, heywanê me tî bûne, însan jî tî bûne. Di baraja da jî av nemaye, hindik maye ya Rebbî. Tu dibînî. Toximê ku me avêtî erdê ya şîn bûne, zeîf şîn bûne ya jî şîn nebûne. Li pêşiya me felaketê pir mezin xuyan dikin. Ya Rebî me dilê xwe û destê xwe ji te re vekiriye, em muhtacê rehma te ne ya Rebî. Ê ku berê ji hev ye tî, ê ku daîm ji hev ye tî, te ezelî te ebedî ya Rebî. Em tev derbas dibin diçin ya Rebî. Ya Rebî di nava me însana de gotinek heye em dibên ji piçûka xeta ji mezina efû. Ya Rebî em gunehkar in belengaz in mezin tî tu me efû kî tu baranê ji me re bişînî ya Rebî. Ya Rebî em hemd û şikrê xwe û duayê xwe em ji te re dişînin qebûl bike ya Rebî. Em rehma te û lütfa te û bereketa te dixwazin ya Rebî ji me re bişîne vana ya Rebî. Ya Rebî em gunehkar in, em stîxwar in, em belengaz in. Ji te pêştir kesî me tune ye. Ya Rebî em îro ji te dixwazin, em baranê jî dixwazin, rehma te jî dixwazin, em her tiştî dixwazin ji te ya Rebî. Ya Rebî erdê me bê av mane, darê me bê av mane, heywanê me bê av mane, însan jî bê av mane. Di baraja de jî av pir pir kêm bûye ya Rebî. Tu bi xatirê mezinayê navê xwe kî. Ya Rebî tu bi xatirê Hezretî Muhammed Mustafa kî. Tu ji me re baranê bişînî. Ya Rebî tu baraneka bi rehm, baraneka bi nûr, baranekî wisa xweşik bişînî ku bi vê baranê re qelbê me jî nerm bibe ku em ji te re daha xweşik îbadet bikin ya Rebî. Ya Rebî tu dibêjî ji min re dua bikin ku ez duaya qebûl bikim. Em îro destê xwe ji te re bilind dikin û em dua dikin ya Rebî em dixwazin tu duayê me qebûl bikî. Ya Rebî baranê ji me re bişîne. Ya Rebî bi baranê re îmana me jî qewî bike ku em ji te re daha xweşik îbadet bikin ya Rebî. Ya Rebî bi baranê re nîmetê xwe xweşik ji me re bişîne ya Rebî. Me ji afet û bela û zerara dûr bike ya Rebî. Ya Rebî em qebûl dikin gunahê xwe em gunehkar in, em stûxwar in. Ema tu Rebê alemê ê camêr tî ê ku efû dike tî ya Rebî. Em destê xwe, em qelbê xwe, em dilê xwe ji te re vedikin ya Rebî. Ji me re baranê bişîne. Ya Rebî ji me re baranê bişîne. Ya Rebî ji me re baranê bişîne. Ya Rebî ê ku camêre tî ê ku efû dike tî ê ku guneha vedijêre tî tu îro camêriya xwe ji me re bikî tu îro me efû bikî û tu li gunehê me nenêrî ya Rebî. Ya Rebî tu bi xatirê extiyara bikî, xatirê kal û pîra bikî. Ya Rebî tu bi xatirê sebiya, belengaza, seqeta, dîna bikî. Ya Rebî tu bi xatirê heywana bikî. Tu bi xatirê wan kurmikê binê axê de ne ku muhtacê avê ne bikî. Ya Rebî tu bi xatirê wan dayikê me yê ku sebiya dimijînin, tu bi xatirê wan bikî. Ya Rebî tu ji me re baranê bişînî. Ya Rebî tu ji me re baranê bişînî. Ya Rebî tu ji me re baranê bişînî. Kesî me tune ya Rebî. Ji te pêştir kesî me tune ya Rebî. Ya Rebî ê ku efû dike tî em gunehkar in. Stiyê me xwar e. Ya Rebî em efiya xwe ji te dixwazin. Em hatine ber derê te, tu baranê jî ji me re bişînî û tu me efû jî bikî ya Rebî. Efiya me bikî ya Rebî. Ya Rebî tu mezinayê navê xwe kî miriyê me yê ku çûne axiretê miriyê Müslümana tu efû bikî. Ya Rebî tu mezinayê navê xwe kî tu ji temamê nexweşa re şîfa bişînî. Ya Rebî tu ji deyndara re ji xezîna xwe pere ji wan re bişînî ku deynê xwe bidin ya Rebî. Ya Rebî em ê herin ber derê kî ya Rebî em herin ber derê kî ku tiştekî bide me wê minetê li me bike. Ema gava ku tu bidî me tu nîmet li me dikî ya Rebî ku tu nedî me jî em zanin hikmetkî te de heye ya Rebî. Ema em nîmetê te dixwazin ya Rebî. Em dixwazin tu me re baranê bişînî, baraneka bi rehm, baraneka hûrik, baraneka ku zadê me pê şîn bibin, erdê me pê şîn bibin, Heywanê me pê têr bixwin, darê me pê têr bixwin, ya Rebî em însan jî pê têr bixwin û ku em ji te re serê xwe deynin ku em di Fatihê de dibên kî Bismillahirrahmanirrahim Iyyake ne'budu ve iyyake nestaîn Ya Rebî ji te pêştir kes tune em ji te re îbadet dikin ya Rebî. Ya Rebî tu baranê ji me re bişînî û tu me efû bikî. Amîn, amîn, amîn ya Rebbel alemîn.